O bajareke xedîm bajareke ji bo turizmê jî gelekî muhîm ew jî Mêrdîna rengîn li Mêrdînê jî manastîrekeke Devrul Zehveran manastîra Devrul Zehveranê tabî li Mêrdîna rengîn e. Ev manastîr ev kilîseyeke pir kevn e heqeten û li wir adeteke kevnoşopiyeke bala merva dikişîne gava ku yên ku çûne wê derê dîtine belkî jî balawan jî kişan dibe li wir zengileke heysit salî heye wezfedarên mitbaxê gava xwarin hazir bû bi wî zengilî xeberê didin mêvan û keşeya. Li Mêrdînê gelek îbadetxaneyên kevn û girîng hene. Ji wan Deyrul Zehveran navendeke mezin e. Loma her tim mêvan hatine wir û çûne û hejmareke zêde keşel û wirsekinîne. ونها دير زعفرانة يعني يك جديرما كفنا الفيدري بويا 800 سال يعني وكا فاتيكان الفيدري باتريكانا بوبري Wezîfedarên mitbaxê bi sed salan gava xwarin danîn bi vî zengilî xeber dane merivan. Dengê vî zengilî rojê sê danan li hewşê Olanda ye. اف زنگل جوی وقتی بویا 800 سال بوی خوارنی گوباکنا وقتی خوارنی یا سه جارا بروش لید خستن و بوی حشرات خوارنی دا قناورن هر کس او دکا خوارنی میشت که دا قناورن و بخون. Li gorî gotinekê Fakülteya Tibbeya pêşî li Deyrul Zehveranê vebûye. Her wiha li herêmê matbaaya ewil jî li wir vebûye. Ji ber wê jî dêr her tim sigilet bûye û hewcedariya bi zengil dewam kiriye. Li Tirkiyeyê cara